Navê min Abdurezaq e, ez mela me vê gundê Nursê, ez ji xelqê Liha me. Ev gundê me yê Nursê malûm meşhûr e bi Ustad Bediuzzaman. Bediuzzaman ji vê gundê re bûye. Navê bavê wî Sofî Mîrza ye. Navê diya wî Nûriye ye, Nûriye Xanim. Çar bira ne. Birayê wan ê mezin Mela Abdullah e û Mela Abdulmecîd e, Bediuzzaman Seîd Nursî, Mela Muhammed. Mela Abdullah vî gundê medfûn e. Yanî medresa taxê muderisî kiriye, medresa taxê xwendiye. Di Nûrşîn jî, Nûrşîn jî muderisî kiriye. Gundekî Şêrwanî muderisî kiriye ema piştê herba yekî ya alemê hatiye Nûrs liha wefat kiriye, liha medfûn e. Mela Muhammed jî xwendiye, hatiye vî gundê, ew jî liha melatiya gund kiriye heta wefat kiriye. Eva mala Bediuzzaman Saîd Nûrsî ye. Yanî ya Sofî Mîrza ye ya babê Bediuzzaman e. Ema Bediuzzaman Saîdê Kurdî û digel birayê xwe Mela Abdullah, Mela Abdulmecîd û Mela Muhammed, xwehê wî Duriye, Mercan, Xanim evê hat tev di vê xaniyê de hatine dinyayê. Yani Mela Abdullah digel her çar birayê xwe alim bîne, alimê meşhûr bîne. Heta xweha wan ya Xanim jî ew jî alim bîye. Şamê yaşamış bîye, yanî heyata xwe Şamê derbas kiriye. Piştî wê çûye Mekeha Mukerrem li wê tawafa Kabê de wefat dike. Malum Sofî Mîrza jî murîdê Hezretê Xews e, Seyd Sebgatullahê Arbasî ye. Heta wisa meşhûr e dibê wextê ku Sofî Mîrza diçe Xeydayê Hezretê Xews iltifat dike yan dibê Sofî Mîrza bi xêr hatî, Sofî Mîrza çawan î, Sofî Mîrza gund çi heye çi tune dibê wisa xelîfê Hezretê Xews Şêx Xalidê Ûrekî, Şêx Ebdurehmanê Taxî, Şêx Ebdurehmanê Meczûb, Seyîd Bahaeddîn, etrafê Hezretê Xews bi sedan alim hene. Hezretê Şêx Xalidê Ûrekî dibê qurban Sofî Mîrza yekî sofî ye, yekî ewam e yanî etrafê te ewliya hene, alim hene, tu çira îltifat dikî ewqa? Li wê Hezretê Xews kerametekî nîşan dide. Yanî keramet dibê Sofî Mîrza tê yek ji pişta wî derkeve, tê alemê ronahî bike. Temamê dinyayê îlgiya wan ji ustad re, ji Nûrsê re heye. Heta ustad xwe dibêje, dibê însanê ku Bitlîsê, navê Bitlîsê sehnekirî, navê Hîzanê nasnekirî, tê bi ehemiyet le tê Nûrs nas ke. Ji bo wî qasî temamê dinyayê yanî aniha Azerbaycanê weqif ku têne li hakî dibê tek nav Azerbaycanê de 40 heb medresê ustad hene. Malum bütünî dewletan de elhamdulillah heta 72 heb dewlet çend dewlet yan medrese hene ji derve de ev insan yanî ki berê xwe dene Nursê ji bo dîtina Nursê yanî ne ku ji bo dîtina hemî ji bo Risaleyê Nûr e. Bediuzzaman Seîd Nursî Umrê wî ku bûye heta bûye şeş sal, mala bavê xwe de şeşan jî heta niha di vî camiya Nûrsê de li hakî Quran xwendiye bi kitêbê xwe re yanî em bêjin Nûbihar, Nehcil Enam, Mewlûd ev kitêbê hanîkî xwendine. Piştî neh salan birayê wî medresa taxê ku li wê xwendiye ji birayê xwe re çûye medresa taxê. Bediuzzaman umrê neh salan ku ji vir çûye heta Bediuzzaman dibêje piştê neh salan min diya xwe nediye. Yanî diya wî wefat dike. Ew çax Bediuzzaman hem medresa taxê, medresa Xeydayê, medresa Nûrşînê û piştê wî dişte Arvas, medresa Arvasê, dişte nava Miksê, Baxçesarayê, medresa Mîr Hesenê Welî, malûm li wê jî dixwîne, li wê derbazê Doğu Beyazîtê dibe. Eskî Seîd heyata wî bi siyasî hebûye. Yanî vî ye ku Kurd jî xilas bibin. Heta meqsedê wê ew ye ku sê heb unîversîte Sultan Abdulhamîd xwestine, yek Diyarbekirê, yek Bitlîsê, yek Wanê. Yanî ji van medresan de, ji van medresanê hanî de ku erebî bi tirkî, bi kurdî bêne xwendin, ev kurd ku kurd nemîne cahil. Bediuzzaman wextê ku bi siyasî van fikran terk dike, amaca ustad. Bi tûnê xilaskirina temamê misilmanan bûye. Yanî êdî ne ku irqek tenê nebûye, ne ku kurd tenê bîne, ne ku tirk tenê bîne, ne ku ereb tenê bîne. Temamê misilmanan meqseda Ustad xilaskirina wan bûye. Ew proje jî daniye elhamdulillah. Ew proje jî Rîsaleyê Nûr e. Yanî kitabê Bedîuzzeman in îro de.